Ser xirabûna rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe, bi taybetî em ê li ser krîza avê ya ku ev demek baş çêbûye, bi mehan çêbûye ku krîza avê li bajarê Hesekê peyda bûye, dirûst bûye. Ji dema ku werzê havînê em dikarin bêjin dest pê kiriye û heta niha jî berdewam e. Lê di dema dawiyê de êdî krîza avê roj bi roj xirabtir dibe. Av bi dehê rojan li ser xelkê tên birîn. Ez dixwazim sedemên sereke li dûv krîza avê bizanibim. Em ê vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd gotobêj bikim. Doktor Ferîd hevdema te baş be. Em ê li ser sedemên sereke li dûv birîna avê ya berdewam li bajarê Hesekê rawestin. Li gorî nerîna te sedemên sereke li dûv têkçûna krîza avê li bajarê Hesekê çi ye? To ku akademînas. Êvar baş, zor spasdar û ji hemû beşdaran re. Yanî bi rastî ew sedemeke tenê ye, sedema sereke yanî bîrên elok hatine rawestandin ji ber çi ji meha deha di 2019 de te dît elok gundeke li Rohilatî Serê Kanyeyê li wê dekê bîrên Di av didan bajarê Hesekê ji wê dekê derdiketin. 18 bîr bûn li wê dekê hatibûn kolan. Ji ber devera di navbera Serê Kaniyê di Hetanê digihê Hilîlîkê ba xerbî Roavayê Qamişlê veya di vir de devereke têr av e. Yanî hewdekî mezin gelek av tê de heye. Tên bîr tê tên kolan. Yanî ê Qamişlê jî ji wir in û ê Serê Kaniyê û Dirbêsiyê û Amûdê Hetanê gihê Digê Hesekê lê ê Hesekê tevî ji elok dibirin Hesekê dibirin gundê Hecer Bêlhimê, Telat Elhim û ji wê dekê jî dişandin Hesekê. Ji meha deha û pê de piştî ku ket bin destê çeta de dagirkirina Tirka ji wê devera Hanê re av hat rawestandin ji ber Tirk dixwazin wek danûstandinekê li ser vê ava hanê çêkin. Şert û mercên wana hene ji bo ku avê bidin bajarê Hesekê, ewana jî himberî wê avê nirxekî dixwazin. Dixwazin yanî ew jî bikin sûdekê. Ew sûda hanê jî tiştekî dixwazin, dixwazin ku kahrebe bigê bajarê Serêkaniyê û Girê Spiyê. Danûstandin navbera wana û Rûsa çêbû, danûstandin navbera wana û Rûspîyan di çêbû yanî şandin civaka sivîl jî di navbera wana diçûn û hatin. Neçû serî ji ber Tirka doza gelek kahrebe dikir. Ew kahreba ku dixwestin jî yanî zêdî bîsta bû. Yanî di dema dawîkê de dema 24 mêk hat kirin. Rêveberî û diriya Rûsan re yanî gotin em karin hetanî 14 mêka bo din tiştê gi dest mev derdikeve. Em bi rastî jî Tirka di wê danûstandinê de min geh av dan geh av nedan dawî kir yan di vê hefteya dawî de hatin karmendên ge di bîrên elok de dixebitîn li wê dekê yanî serbazên Tirk derbasî nav bîra bûn û ber wana dan ji wê dekê ku carekî di nema hûn werin vegerin vê dekê. Yanî em dikarin bêjin ji heftîkê ji deh roja careke tenê avê dişînin Hesekê ew jî têra bajarê Hesekê nake ji ber em tev dizanî yanî koçber û penaberên ke ketine Hesekê de jimara wana bû nêzîkî milyonekî çêbûyî di bajarê Hesekê de wana jî gelekî pêwîstiya wana bi avê heye nemaze ana ke em di demsala havînî de ne yanî av gelekî pêwîstî ji xelkê re li vir de. Ev sedema sereke bû. Lê çima nedihat çareserkirin? Îca ew tiştekî dibû. Ji ber projeyeke hebû ku avê ji Feratê bînin bajarê Hesekê û kolan yanî xertûmên wana hatin danîn jî giya bi hetanî bajarokê Şedadê. Lê mixabin tê di şerên Sûriyê dest pê kir, milmilaniya di hundirê Sûriyê de û şerê DAIŞ'ê û Cebhet Nasra û derbasbûna wan a parêzgeha Hesekê hat ew tiştê ke hatibû kolan û hatibû avakirin yanî hetanî wek em bêjin ew ew stasyonê ke hatibûn avakirin ji bo kehrebê bide ji bo ke av bê rehmandin û bigihê bajarê Hesekê giş hatin dizîn û xerakirin yanî tiştê ke ma ew tunela ke di bin erdê de ma yanî xindeqa ke kola bûn cihê ke kola bûn ewa tenê mayî. Ji bo avakirina wêna ji niv re ev ya jî milyaratê lêre Sûrî jêr dibên, kesik ji aneka di vê qonaxê de ne amade yê ku wa pera bide û wê xeta gişferatê tê tê Hesekê ji niv re ava bike ya bihêlin bi kar bê. Ne rejîm xwe dide ber û ne rêveberî jî xwe dide ber aneka di vî karê hanê bikin ji xwe ev saziyên navdewletî jî saziyên civakên sivîl bin ya ê piştgiriya Rojava dikin. Ewana jî hetanî aneka kesekî xwe nedayî ber ji bo ku wê projeya hanê bibin serî. Ew jî nebû. Xwestin di vê qonaxa dawî de rêveberiyê ser ragihandinê daxuyanî ku em ê. 53 çar bîra em ê bikolin di bajarê Hesekê de ji bo ku yanî wek em bêjin çareserkirineke demkî hetanê ku zeviyên eloka û bîrê wêna bi kar bên ya bi Tirkan bigên rêkeftineke ji bo avê nebirine. Doktor Ferîd, Bes ez dixwazim wê yekê bizanibim. Niha te jî te got ne rêveberiya PYD'ê hem PYD jî û rejîma Esed her du li bajarê Hesekê dimînin. Tu dibêje ne rejîma Esed hewl daye bi cidî ku çareseriyekê ji vê krîzê re bibîne û ne jî PYD bi cidî li ser ranewestiyaye ku heta niha ev çareser ev krîz were çareserkirin. Yanî tu dibîne pêwîst ew e ku aliyên navdewletî çi Amerîka be, Rûsya be, Netewên Yekgirtî be destwerdanê bike ku çareseriyekê ji vê krîzê re bibîne? Yanî bi tenê bi riya aliyên navdewletî wê ev krîz were çareserkirin? Yani tiştek anaka tiştek gidiriya têkiliya navdewletî re dibe Rûsa xwe dayî be Rûs Rûs yani wek feşareke li Tirka dikin danûstandinekê bi Tirka re dikin ji bo bîrên elok bi kar bên û ewan neyên qutkirin yani avê nebirin ser xelkê Hesekê. Ev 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 yani hewldana wan a jî bi Tirka re Çareser dibe çareserkirineke demkî ye, saeta ye. Yanî kedjimêrekê didin û piştî wêna bi hetîkê nema didin. Yanî rêkeftinê wanan narin serî bi rastî. Û ana dîsa Rûs vegeriyane. Yanî di her di sê roja de dîsa Rûs vegeriyane û danûstandina Tirkar dikin ji bo ku karmend derbas bin nava pîra wana yanî bihêlin ku bi kar bên. Wek wek kesên navdewletî, wek kesên dewletên sereke û mezin ê ge destwerdaneke wan a di Sûriyeyê de heye, Rûs anaka va hewldana dike ge ge bi tirkar bi. Ji ber wextê gava ge ev bîrên hanê bi kar bên ji xwe yanî pêwîstî namîne ge bîrên neh bikolin yan ji deverên dijî avê bînin ge ne Baş e doktor li gorî doktor bibore ez ez axaftina te dibirim yanî li gorî axaftina tu tu dibêje niha Rûsya hewl dide ku çareseriyekê ji vê kêşeyê re bibîne li gel Tirkiye ji ber ku rêkeftinek navbera Rûsyê û Tirkiyeyê de heye ji bo berdana avê ji Wîzgeha Elok ji bo bajarê Hesekê. Yanî em dikarin bêjin Rûsya bi cidî li ser vê krîzê ranaweste heta ku çareseriyekê bibîne? Eger Rûsya fişarek zêde bixe ser Tirkiyeyê nikare vê krîzê çareser bike di zûtirîn dem de? Ne, çîrok ne wisa tenê ye. Ji ber ev danûstandinên navbera Rûsa û Tirkan de ne ne da yanî ne ne danûstandinên xwebexş in, ne ne belaş in. Yanî her tiştek hemberî tiştekê. Tirk ji bo ava elok doza kehrebê dikin ji bo serê kaniyê û girê spî. Karebe li cemê tune yanî cemê Firatê rawestiyayî û av tê di nav malê û erefatê cemê Firatê rawestiyane. Ew kehreba zêde ji em bi xwe yanî li Qamişlê û li Hesekê û li devera Rojava berê kehreba me yanî lewaz û tune yanî fehmê çilo kehrebê bidin Tirka ji nifir. Ev ev yek jî a dîtir qerebalxa di navbera Tirka û Rûsa de li Lîbya, li Idlibê yanî çîrok ne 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 çîroka çend bîr nayê di navbera Tirka û û Rûsa de. Ji ber wilo jî Rûs nikarin nikarin wê feşara zêde li Tirka bikin ji bo ku avê bidin Hesekê. Yanî bes rêkeftineke heye di nozdeh meha de hat di navbera Tirka û Rûsya de. Ew rêkeftina hanê a girêdayî bû bi rawestandina şerê Serêkaniyê re yanî. Doktor eger tu dengê min dibihîze pirsa min ê dawî eger tu çareseriyek bilez ji vê krîza avê re nehat dîtin ku careke din av were berdan ji ji bo xelkê bajarê Hesekê wê rewşa bajarê Hesekê çi be berev çi eqarekê ve biçe? Me çareserkirineke yani bi lez tune ye. Çareserkirina bi lez tune ye û ev şeş mehê wana, heft mehê wana çi hûn bê av in. Wê bê av bimînin canê. Di vê qonaxa bê de jî wê bê av bimînin. Yanî tiştê hêviyên ge hene ge Rûs feşarekê li Tirka bikin bonar bigên vê rêkeftina hanê ge ava elok berdin û bigê xelkê Hesekê. Zêdî bê çarê ana ka tune ge ev ya jî nehat çareserkirin, xelk neçar dibin ge herek li devê deriyê xwe bîrekê bikole ge karib yanî pêdeviyê wî nayê avê pê biqedin yanî kolana bîra jî bajarê Hesekê bi xwe ava wê na şor e yanî ava wê na ne ava xwarinê ye. Divê ji deverên dûr bîrin bên kolan û ji wanar bikişînin bibin bajarê Hesekê. Ew deverên dûr kwî de kên yanî Çiqe av li kwî de kê nêzîkî Hesekeyê dîsa em vedigerin bi jor di baliyê bakur dîsa em vedigerin Çaxir Bazar û em vedigerin baliyê Dirbêsiyê û baliyê Amûdê ya ya Serê Kaniyê de yanî ev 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 bi konana wana ji heta avê bigihîne Hesekê jî wê sê çar mehê hatinî derbas bin. Çareserkirina bilez tune ji xeynî gikaribin bi tirka re bigên rêkeftinekê ava elok berdin û hew eva tenê anaka ye. Ji ber wê jî ana xelk bala xwe dê yanî îro jî kesên xwebexş yanî diriya mir jî çêbûn kesên mir jî ştexilîne dixwazin pera bişînin û bîr bên kolan yanî her taxek her kolanekê bîrek hema wilo bîrek bilez bê kolan têra xelkê bi xelk ji tîna nefedisin xelk ji tîna nemirin yanî li bajarê Hesek ana çareserkirina bilez kolana bîrayê ji vê na pê tişteke tune ew jî kes xwe nade ber Kesên xwebexş ê girtebena dibin ewana xwe dibin. Em hêvî dikin ku di rojên bê de krîza avê li bajarê Hesekê were çareserkirin. Gelekî spas ji bo mêvanê me Birêz Doktor Ferîd Se'dûn Akademînasê Kurd îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftinên te.